Brahîm Şêxo Birêveberê Komîteya Mafê Mirovan li Efrînê niha ew bi me re ye ji bo em bizanin ku rewşa wê herêmê çawa bi taybet jî kes behsa rewşa wê herêmê nake. Efrîn ketiye yanî karîgerî hebûye li ser Efrînê ya wê erdhejê û bi taybet jî Cindirês me dît ku vîdeoyên wê gihane me wêrankariyek mezin çêbûye. Avahî heriftina xelk zerarmend bûye. Li taxê Şêx Meqsûd ê Helebê dîsan jî ew gelek Kurd lê ne karîgerî li wê derê jî çêbûye. Kek Îbrahîm gelekî spas ji bo demê we. Yanî ez dixwazim bi kurtî tu ji me re bêjî ka ew erdhej li wir çawa bû? Çimku me gelek vîdeo nînin, me gelek kes nînin ku me agahdarî rewşa wê derê bikin. Silav û rêz ji bo ji bo we ji bo hemû kesê me temaşe dikin ser dengê Amerîka. Hev erdheja yanî gelekî zext bî taybet li herîmê Efrînê û û li navenda Cindirêsê ê herî pir zirarên giştin wê deverê ji bo herêma Cindirêsê ser sînorê Bakurê Kurdistanê yanî bendora wê ji me dît pir û qurbanî di hundirê Cindirêsê de heta niha wek berê ez tev bi vê bultanê we bibim 670 kes niha ciyana xwe dest dane. Ez dizanim belkî erebên hewirde ên wir bi cih kirin tenê ji we malbetina 120 kes hatin yanî defin kirin ew kir oxir kirin di goristanekê komî yanî meqbera cemaiyê de lê mixabin hîn bêtirî dehe avahî heta niha kes nêzîkî wê nebîne Cindirêsê û xelk di bin wê de hinek piraniya ciyana xwe dest dan malbet bi giştî hene ciyana dest dan şeş kes û heft kes Di Efrîn de jî wena yanî hejmarekî taybet Cindirês hir û dilê me ra dişewitê. Dewleta Tirkiyê wek dewletkî dagirker wê herîmê ti alîkarî nekê û sînorê xwe jî girtiye û nêlek tik saziyên alîkarî ji derbasî wê deverê bibin. Tenê derfet nî pir biçûk li Cindirêsê tê karkirin ew jî bê sedem xelkê me ciyana xwe dest dide. Helbete bêguman yanî em dizanin Kek Îbrahîm ku rewşa ewlekariyê li wir û şerê ev 12 salan li wir dibe û komelên cuda cuda ku kontrola deverên cuda cuda li wir dikin sedemeke ku heta alîkariyên mirovanî berî niha jî bên rawestandin. Lê niha ev jî bi ser de hat yanî wê gelekî bi zehmet be em têdigehin. Lê min dixwest ez bizanim rast e yanî hewce nake ku yek bipirse rewşa xelkê çawa ye, xelk çawa zad peyda dike, xelk çawa dikare Cihekî germ vehewe ji bo ku debara xwe bike û rizgar bibe. Lê min dixwest tu ji me re bêjî kî alîkarî digehîte wan kesên ku bo nimûne nikarin vegerine nav malê xwe, xanê xwe de, avahiyê xwe de? Taybet yanî herîmê Şehba em tê de herîmê taxên Şêx Mexsûd li Helebê Eşrefiyê piranî vedî avahî li wirê daketin li Eşref em li herîmê Şehba bi xwe herîmekî wêrankirî ye Ji ber ku berê şer û pevçûn tê cih bûye, xelkê me heta sibê li vê deverê ku ji ber Efrînê di ereba de xew dikin ew di di qadê yanî li li qadanê ji ber ku neywirin bi her malê xwe pir mal xerabîne û rewşa hewayê Kek Îbrahîm dengê te tê birîn mixabin ez hêvîdar im em hevkar bikaribin careke dî kar bikin ji bo ku dengê te careke dî vegere cengê te nehat cem min ez hêvîdar im niha baş be hevkar dibêjin diyar e deng hatiye çareserkirin. Kek Îbrahîm fermû gotina xwe temam bike. Me got xelkê me rewşekî hewayî sermayî derbas dike, metirsiya erdhejê û mal pir pir mal hatine wêrankirin û wek herêma Şehba jî me got herêmekî berê wêrankirî ye li Helebê taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê bajarê Helebê wêrankirî bî ji ber ku berê şer û pevçûnên giran navberê rejîma Sûriyê û opozisyona Sûriyê ve lê heta niha jî ti rewşê ên îhtiyacê xelkê bi tenduristî heye, bi tedbîrên xwarin vexwarinê heye, bi cilan hene, bi hemû tiştî hene. Lê ti alîkarî heta niha negiştî wê deverên xelkê me taybet ku ji berê Efrînê, êl Şehba, êl Helebê û li Efrînê jî zate rewş wêrankirî ye û kes bala xwe nakîne, kes tiştî nade wan. Yani xelkê me Efrînê hêro bi taybet rewşekî giran giran li ser wan e. Em hêvî dikin hikûmetê Başûrê Kurdistanê yanî kanibe hinekî alîkariya bi deverên me yê Efrînê jî Cindirêsê û deverê din me hewl bidin ber ku zehmetî li kesî din rejîma Sûriyê nikanê wergîne. Rêveberiya xwe ser Bakur ji Sûriyê nikanê pêkîne deverê û derê. Lê em dixwazin daxwaz dikin dîsa xelkê me li vê deverê Şehba. û Şêx Mexsûd der alîkarî ji bara jî ji bo bêtirî yanî 350,000 kes yanî hacetê alîkariyê ne. Lê rewşên mirovî heta niha derfet em dibînin tune ye. Yanî em wan vîdeoya dibînin mixabin ew xelk bê cihwar in û ew baran jî baran jî dibare û sermaya wê dirê ye. Em li yanî berî çend saeta peyamnêrê me yê Qamişlo em agahdar kirin û me dî ku diyar e Rêveberiya Xweser navendek daniye ji bo gihandina alîkariyan ji wir diya lê dîsan diyar e rewşa ewlekariyê pirsgirêka di wir de lê yanî Heta niha wan kariye alîkariyên xwe bigehînin wan cihên ku erdhej lê çêbûyî? Em nizanin heta niha ez di baweriyê de min negiştî ew alîkarî negiştî ti cihan yanî ne Helebê û ne Şehbayê û deverê din jî ez ez Belê. ti xeberê bi jê nîne. Baş e kekê. Lê em em dizanin xelk rewşekî zehmetî derbas dike qurbanî hejmara wan yanî Li Şêx Mexsûd me dît şeş kes û 43 birîndar bûn. Li Şehbayê 33 birîndar bûn, pir mal daketin. Ji Helebê belkî bêtirî 10,000 kes berê xwe dane kampên Şehba li cem mirovên xwe ji ber ku rewşa Helebê pir xirab e û zehmetiyê wan metirsî di erdhej ji niva carek din dubare bûn. Belê. Kekê Îbrahîm dîsan me dixwest em pirsyara hindê bikin ku li gora deng û basên îro Serokê Rûsî Vladimir Putin bi Serok Beşar Esed re axiftiye û soz danî ku ew ê alîkarî û tîmên alîkariya bigehîne wan deveran. Lê dîsan wekî tu dibêjî wekû her kes dizane ew dever mesela ewlehiyê pirsek gelkî aloz û mezin e. Yanî eger Rûsya sozên xwe bi cih bîne, alîkariya bide û tîman bişîne Wê çawa bigihin wan herême bi taybet Efrînê yan gundên dorûber wekû mesela wek tu dibêjî Cindrêsê ku pitir ji her ke cihekî dî zerer pê ketiye. Wê çawa bigihin? Mamoste yanî heger Rûsya wek garantorekî esîtana ye li kêleka Tirkiyê heger bixwazin daxwazê xwe bikin, hewldanê xwe bikin ê kanibe Efrînê û Cindrêsê bînin. Lê ez baweriya min Rûsya û hev hikûmetê din li kêleka rejîma Beşar Esed tenê ne, yanî heta hew rewşê mirovî bi kar tînin wek karekî siyasî li dijî xelkê. Yanî em wek Rêxistina Mafê Mirov Efrîn em dibînin rewşa Sûriyê rewşekî wêrankirî ye. Yanî hemû aliyên ê muaradê ê rejîmê, rêveberiya xweser yanî hemû xelk hat yanî bi hacetê alîkariyên yanî hero hero lazim e erkê exlaqî û mirovî berê her tiştî be û ti sînorên siyasî nemînin. Xelkê me kanibe alîkarî bi giya gînin. Yanî rejîma Sûriyê heta niha wê sînorên siyasî kar tîne. Rejîma Tirkiyê heta niha dijî Kurda pêk tîne. Efrîn û Cindirês wêrankirî ye. Rejîma Tirkiyê tiştî nagîne wan, dagirkerî ye. Rejîma Sûriyê xelkê me, deverên Şehba, deverên din heta niha sînorê me wek dorpêçkirî ye. Kek Îbrahîm, ew rewş rewş gelkî zelal e ku em wêna dibînin ev çend sal e li wir. Birêz Îbrahîm Şêxo, Birêveberê Komîteya Mafê Mirovan li Efrînê, gelkî spas ji bo te.